Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser mijara koçberî û penaberiyê niha di rêya Skype ve mamoste Jiyan Umer endamê koma kar ji bo koçberî û penaberiyê li gel min e. Kak Jiyan dembaş, eger destpêkê de behsa wan biryarên Elmanyayê ku di derheqê penaberan de dayî bike û sedem jê çi bûn te ew biryar derkirin? Dembaş bo we Dilan hêja. Bi rastî ev biryarê ê ku hê neketine di warê praktîkê de, em dikarin bêjin ev rûpela reşpelika di navbera her sê partiyê Elmanî de a Sosyalîst û Partiya Yekîtiya Demokrat a Xiristiyan weke tu bêjê destpêk e ji bo ku derbasî hikûmeteke hevbeş bikine bi hev re di warê pirsgirêka penabera de û bi taybet pirsgirêka gihandina malbata bi hev re, daneheva malbata bi hev re, bi taybet ew kesê ê ku mafê penaberiyê bi giştî nestandine, mafê parastinê standine jê re dibêjine. Ji wana re ya salekê, îqama salekê weke dibêjin dane wa. Ji wa kesa re wê derî vekirî bê ku hezar kesî di heyvê de wana bigihênine malbatê wana di Elmanya de. Lê Wê bi çi aliyata bê, wê bi çi rengî vêna bixine di warê praktîkê de, wê li herêmê Elmanya, em dizanin Elmanya dewleteke federal e, wê her herêmeke Elmanî wê çend kesa bênê, ev tev wê di pêşerojê de, wê di programê giştî de ê hikûmeta nû de wê diyar bê. Baş e kak Jiyan, eger e Egera cêbicêbûna vê biryarê çend e û eger hat û ev biryar cêbicê bû kete bi warê cêbicêkirinê de wê çi bandorekê li koçberan bike yan ku çi ziyanekê bi koçberan bigihênê li Elmanya? Ziyana wê ne bi rastî ew kesê ê ku piştî hatina Elmanya û hinek xwestine û dixwazine Wa bên Almanya ji wana re wê gelekî zehmet bê. Bi taybet ev kesê ê ku bes mafê parastinê bi wana re ye. Ê ku mafê penaberiyê bi wana re ye ew jî astengiyê wê bibînin ji ber ku divê ku kar bikine. Bê kar wê nikaribin yanî ew kesê ê ku ser sosyalê dijîn wê nikaribine malbatê xwe bênine li cem xwe. Ji xeyna wilo di baweriya min de wê sînorê Yekîtiya Ewropa wê gelekî asê bikine ji bo ku nehêline hejmar zêdeyê 200 hezarî bibe. Em dizanin mafê penaberiyê Almanya yek ji wan dewletê ku li ser imza kiriye çi penaberê ku bigihê erda Almanî mecbûr e hikûmeta Almanî pirsgirêka wî na fereh lê mêzênê û heger ji welatekî weke Sûriye baz dabê gerek e mafê penaberiyê bidinê de. Ji bo ku wê hejmarê kêm bikin, Partiya Civakî ya Xiristiyan ya şirîkê Partiya Merkel wana bêhtir ev daxwaz li cem wan bûn û ne zêdeyî 200 hezarî bê penaber di salê de werin. Mamoste Jiyan, sedemên sereke jê çi bûn te ku partiyên Elmanya ev biryara hen dan? Em bêjin ew rewşenbîrse hat derkirin. Bêhtirê wê ne ji ber ku partiyê rast ê li Elmanya ji wan dibêjin ê yemînî yanî wana bêhtir propaganda gelekî mezin li dijî penabera çêkirin, dane xuyakirin di sala çûyî de jî ku ev siyaseta hikûmeta Elmanî a ku deriyê xwe vekiribû ji penabera li hêlişte ku gelek kes werine Elmanya û Ewropa û ew karê terorîstî li gelek bajar welatê Ewropî bû Wana ji xwe re bi kar anî di hilbijartina de deng gelek ji va partiyê hinê standin. Ji ber wilo ev partiyê hanê dixwazin milet razî bikine ji bo ku di hilbijartina de dîsa denga vegerînin. Ji ber ku partiyê rast di Elmanya de ê radîkal bi rastî gelekî bi hêz bûne. Ji ber wilo ev biryar standine. Baş e mamoste Jiyan, erênî û nerînî yan ku îcabiyat û selbiyatên koçberiyê û koçberan li ser civaka Elmanya çi ye? Bi rastî ew penaberê ê ku di Elmanya de xwe îltîzamê bi qanûnê wana dike, bi yasayî kar dike, diçe xwe fêrî zimanê wana dike, fêrî zimanê Ewropî yan zimanê Elmanî welatê lê dike, astengiya ji hikûmetê re çênake û Dixwaze ku zarokê wî jî di vî welatî de pêş bikevin. Ew kesane. Wê ji Elmanya re karekî baş bikine û ji ber ku dewleta Elmanî bi hacet ye ku gelek kesê wisa werine Elmanya û kar bikin ji ber ku mileteke gelek zaroka naênê. Lê ew kesê ê ku tên xerabiyê dikin, ew kesê tên ku bi reş dişuxulin, ew kesê ê tên rengekî reş didine Sûretê weyneya kesê penaber li vê derê yan kesê koçber têne va welata, ewana wê ziyanê bigihîne Elmanya çi di aliyê aborî de jî bê û çi di aliyê parastinê de jî bê. Mamoste Jiyan bi awayekî giştî koçberên ku penaberî welatên Ewropa û Yekîtiya Ewropa dibin di çi rewşekê de jiyana xwe bi ser dibin? Jiyan li vir helbet cuda ye jiyana miletê me ê li Sûriye ji ber ew yan jî li Kurdistanê. Ji ber ku civak li vê derê civaka vê derê taybet e, rengekî nû jiyanê ye, ew kesê bi taybet ê emrê wan e zêdeyî 50 salî belkî astengiya bînin bi ziman re weke tu bêjî bi adat û teqalîdê vî welatî re hinekî zehmetî dibînin lê ew kesê temenê wa di bin sih salî re bi rastî derfeteke gelekî mezin e ji wa re jî û ji zarokê ê di bin 20 sala re ku karibine gelek bigihine cihê baş di vî welatî de ji ber ku li vê derê dibistanê wana pêşketîne, li vê derê cemaetê wana pêşketîne, dikarine vê derfeta ku ji wan re hatiye di va welatê pêşketî de ji xwe re bikar bên. Lê divê gelekî kar bikin bi taybet her du sê du sal sê salê yekem di va welata de heta tu xwe bi cih bikî, heta got yasayê wa fêhm bikî, di zimanê wa fêr bibê tê astengiyê bibînê lê piştî wê re ez baweriya min de tu dikarê Baş e jiyaneke rehet mamoste Jiyan gelek car e tê gotin ku ew koçberên ku digihine welatên Ewropa poşman dibin û hewl didin ku vegerine welatên xwe. Ev gotina han ku gotegota hat te çi astekê ji rastiyê nêzîk e? Eger hat û rast bê ew sedem çi ne ku we dikin ew koçber biryara vegeranê didin? Belê rast e, ev tu dikarî ji du aliye ve li vê gotinê mêzinî. Min jî gelek kes dîtine dibêjin em poşman bûn em hatine vî welatî ji ber ku gelek kes têne bi hêvî ne şaş têne vî welatî. Gelek kes ji wa were li Elmanya yan li Ewropa kar tu ne mecbûrî tu kar bikî tu ne mecbûrî tu tu bi zimanê wana fêr bibê pere dan û hev in astengî nîne ji aliyê aborî ve ev tev jî bi rastî gotin ne gelek kesa di welatê me de difikirîn lê wa heqîqet û waqia rengekî dî ye. Divê tu li vî welatî kar bikî, divê tu li vî welatê pêşketî jiyana xwe organîzîr bikî yanî tu tenzîm bikî, tu karibê bi bi qaxetê qaxetê xwe di wextê wê na de rabê, çê nabê tu karê xwe bihêlê, tu paş bixê, zeman têra te nake bi rastî di roja te tu dirabê tu dirabê kar dikê, tu diçê bi qaxetê xwe ve Tu bi zarokê xwe ve dirabê tu roja te zû xilas dibê. Ji ber wilo ew kesê hatibûn bi hêviya pera bibin bê go kar bikin yan jî bê go biteebin ew kesane bêhêvî bûne û dixwazin vegerine welatê xwe. Baş e mamoste Jiyan destpêkê de te behsa wê çendê kir ku hinek koçber hene mafê penabereytiyê ku bo sê sala werdigirin û hinek ji wanekê jî bo dema yek salê. Baş e çi ferq û cudahî di navbera wan de heye û ji sedem jê çi ne ku hinek sê salî werdigirin û hinek jî yek salî werdigirin? Li ser gotina wî penaberî di dadixanê de, di mehkemeyê de ka bê çi gotiye. Heger ewîna gotibê ji welatek, min gelek caran jî min belav jî kiribû, min gotibû kesê penaber tê ji Kurdistanê bê yan ji Sûriya bê gerek e di mehkema xwe de xweşik diyar bike ku ew Ji sedemna şexsî baz daye yanî xeter ser jiyana wî bi xwe hebû. Heger wisa bêje û isbat bike ji wana re wê mafê penaberiyê ê sê sala wê bidinê de û hemû maf tê dine. Lê ew kesê ku dibêjê ez min baz daye ji Sûriyê yan ji feqîrtiyê yan min baz daye ji bo ku rewşeke ne baş di Kurdistanê re derbas bibe yan di Sûriyê re derbas dibe tê de ew kesane mafê parastinê ê salekî dine wana ji bo ku vegerine welatê xwe piştî ku ew rewşa xerab li wî welatî xilas bile. Ew kesê dibêjin na jiyana me di xeterê de ye, hêzeke siyasî zilmê wê li me bike, ew kesane bi mafê penaberiyê distênin û ew het het ê ku mafê salekî distênê parastinê dikarê pişt du heftî pê re ne ku weke dibêjin tan bike di wê biryarê de û di rêya muhamîkî re û karibê dîsa mafê penaberiyê ê giştî bistîne. Gelek spas ji bo mamoste Jiyan Umer endamê koma kar ji bo koçberiyê û penaberiyê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta.